Duhokê Ehmed Abdullah berpirsê ragihandina Rêveberiya Giştî ya Perwerda Duhokê bi me re ye. Ev demê te baş Kak Ehmed. Kak Ehmed berhevkarî bo pêşwazîkirin li sala nû ya xwendinê li perwerdên Duhokê bi çi awa berhevkarî hatine kirin? Belê. Weko ya diyar û eşkere her di raporta kanalê hewe jî hatiye nimayîşkirin. Berheviyên êkcar baş li ser serî parêzgeha Dûkê hatine kirin bo destpêkirina salan ya xandinê 2015-2016. Ev rû amade bûne nûnerê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Doktor Piştîwan Sadiq, Wezîrê Perwerdê Zenga Êkê ya salan ya xandinê 2015-2016 hate lêdan. Rêveberiya Giştî ya Perwerda Parêzgeha Dûkî jî hemî berhevî encam dayne bo hindê sala niya xandinê û prosa perwerde û fêrkirinê li parêzgeha Dihokê bi şêweyekî giştî bi serkeftiyane bihête encamdan. Bele, ji wan berhevkariyan ku hatine kirin çi ne? Belê, wekû plana Rêveberiya Giştî ya Perwerda Parêzgeha Dihokê her sal li berî destpêkirina salan ya xandinê hemî pêdiviyên xandinê bi hevkarî digel Wezareta Perwerdê têne dabînkirin bo qutabxaneyan da ku prosa perwerde û fêrkirinê bi şêweyekî baş bihête encamdan. Dîsan rêkxistina mîlakate her çende biryareka Wezareta Perwerdeyê ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê ku veguhastin ji perwerdeyekê bo perwerdeyekê bihête ragihandin, bihête ragirtin, belê we diyar e li vê dumahiyê Dîraseyek ser vê biryarê hatiye kirin û veguhastina mamoste û rêkxistina mîlakata bi şêweyekî giştî piştî cejnê, piştî seredanên plesiyên yên serperiştiyanên perwerdeyî bo qutabxane bihêne encamdan, rêkxistina mîlakî jî bihête encamdan. Belê Kak Ehmed, derbarê rêxistina mîlakan niha nêzîkî 3000 kes, 3000 mamosta li perwerdên Dihokê, li sinûrê perwendên Dihokê molet wergirtîne. Ji wana nêzîkî 500 kesan moleta bê mûçe wergirtîne. Wiha diyar e li gorî agahiyên me gelekî ji wan derbazî dervey bûyne û çûne dervey welat. Aye bi çi awa dê vê valatiyê pir ke? Bi rastî Kurdistan Di qeyraneke mezin a darayî de derbas bît, nebûna damezrandinê, nebûna girêbestan li hemû dam û dezgehên Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Wezareta Perwerdî jî yek ji wan dam û dezgeha ye. Bi rastî dê arîşek peyda bît. Piştî wergirtina jimar ku nêzîkî 400 mamosteyan ku moleta bêmûçe pêşkêşkirî û rezamendî li ser hatiye dan ku ku desthilatên Rêveberiya Giştî ya Perwerda Parêzgeha Dûrgê ne jimareka dî jî Daxwaza muleta du salî û sê salî kiriye ta niha rezamendî ji layê Wezareta Perwerdê ve li ser nehatiye kirin. Ev valatiye jî di arîşekî peyda ket we Rêveberiya Giştî ya Perwerda Parêzgeha Dûkê neçar bît li şîna wan mamostaya wana bêja li wan qutabxana danêt bi hindê ku ew valahî bihêne pirkirin. Belê, ew kêşe hatiye çareserkirin ku nêzîkî 3000 mamosta li Dûkê molet wergirtîne. Ew arîşe hatiye çareserkirin aye li destpêka salaniya xwendinê dê rastî arîşa bin? Bi tekîd dê arîşe hebin. Çunke jimareka mezin ya mamoste eger moletê werbigirin û nebûna damezrandinê û nebûna girêbesta ku li cihê wan mamosteya bêhne danan bi tekîd dê arîşe peyda bin. Belê hemî dema jî Rêveberiya Giştî ya Perwerda Parêzgeha Dihûkê eger valahî peyda bibin li mamosteya li cihê wa wanebêj danayîne qutabxana we em daxwazê ji rêya kanalê hewe dikeyn ji Hikûmeta Herêma Kurdistanê eger derfet hebît jimareyeke girêbestan li ser Wezareta Perwerdê bihêne danan bo hindê çi valahî nemîne di qutabxana da û qutabxanên me bi şêweyekî asayî dewama xwe encam bidin. Belê perwerda Dûikê di dikarîtin çend mamosteya li cihê wan mamosteyên ku îcaze kirîn danîtin. Ev desthilatet me nînin berêz desthilatet Wezareta Perwerdê ne digel Encûmenê Wezîran bo hindê jimareyeka mamosta bihêne danan çi wekû girêbest wekû em zanin jî damezrandin nûke li Herêma Kurdistanê nîne ji ber ew. Qeyrana darayiya Herêma Kurdistanê tê de derbas bît. Bes em pêdivî ne ku mamosta bihêne danan wekû girêbest ji ber ew mamostayên tanûke moleta bê mûçe wergirtî we berî hingî jî arîşa kêmbûna mîlakata li hemî perwerdeyên parêzgehên Herêma Kurdistanê heye. Belê, beriya destpêkirina zenga lêdana zenga xwendinê li Dûkê boçî ev arîşe netide çareserkirin? Boçî li gel civata wezîran, li gel aliyên peywendîdar, wezîrê perwerdê ev arîşe ya kêmiya mamostayan ya ku nêzîkî 3000 mamostayan îcaze kirîne bo ev arîşe nehate çareserkirin? Boçî niha dengoya çareserkirina vê arîşeyê peyda bûye? Nexêr, ev Ve pê zanîne şaşî ne. Berî destpêkirina sala niya xandinê, Wezareta Perwerdê herdem di kombûna de digel rêveberên giştî yên hemî parêzgehên Herêma Kurdistanê û her arîşeyka hebî danûstandin û dîraset têne kirin. Belê ya xuya ye berêz çunku Herêma Kurdistanê di qeyraneka darayî herî Belê bes kak Ehmed boçî çi derencam nebûyne? Encam nebûyne çunke dîsa her biryar ne biryara me ye wekû Rêveberiya Giştî ya Perwerda Parêzgeha Duhokê her arîşeyeka hebît digehîne Wezareta Perwerdê, Wezareta Perwerdê jî bi tekîd li kombûnên civata Encûmenê Wezîran Bersiva Wezareta Perwerdê çi bûye? Eger geş bîde ev arîşe geş bîde Wezareta Perwerdê Bersiva wê çi bûye? Hemî hewl dihêne danan û ev rûke jî kombûneka civata wezîran bû bi tekî Doktor Piştîwan Sadiq. Ew arîşên heyên ku li Wezareta Perwerdeyê kêmbûna mîlakata, kêmbûna mamostaya, zêdebarî çendîn pêdawîstiyên dî yên fer yên prosa perwerde û fêrkirinên Herêma Kurdistanê bi tekîd çareserî dibû hêne dîtin û ev rûke jî di daxuyaniyekê de Rêzdar Doktor Piştîwan Sadiq Wezîrê Perwerdeyê Hikûmeta Herêma Kurdistanê diyar kir ku sê milyar dînar şiyayne dabîn bikin bo hindê ew pêdawistiyên here fer here giring bo prosa perwerdê û fêrkirinê li Herêma Kurdistanê bi zîtirîn dem bihêne dabînkirin da ku salaniya xandinê bi serkeftiyane derbas bibît. Belê, perwerda Duhokê daxwaz nekiriye ku Parêzgeha Dûkê ciyawaziyek hebîtin lê parêzgehên din ji ber ber ku niha 250,000 aware xwandekarên awaran li Dûkê dê daxwaza xwendinê dikin. Nîvekî ji wan dihêne xwendin bihête kirin, nîveka din jî dê mîna wesa. Aya we daxwaz kiriye ku budceka taybet bo Dûkê bihête danan? Belê kombûna wezaretê da rêveberê giştî perwerde parêzgeha Dûkê daxwaziyên fermî ji wezaretê kirine. Dîsan jî kombûnên berdewam gelê rêkxirawên biyanî. Bersiv çi bûye kak Ehmed? Ew daxwazî hewa daxwaz kirî bersiv wê çi bûye? We gel Bersiv ya erênî ye. Bersiv gel rêkxirawên biyanî jî berî du roje jî workshopek gel rêkxirawa GIZ ya Almanî hebûye bo avakirina çendîn qutabxane li sinorê parêzgeha Dûgê bi taybet jî bo qutabiyên aware çunke 90,000 qutabiyên aware ev rûke li sinorê parêzgeha Dûgê dewama xwe ya asayî dikin zêdebarî vekirina 220 qutabxanan bo aware rast e her avahiyên Qutabxana her yên Rêveberiya Giştî ya Perwerda Parêzgeha Duhokê ne hemahengiyek hatiye kirin gel nîneratiya perwerdeya parêzgeha Mîsil bo hindê çareseriya qutabiyên aware jî bihête kirin. Hemî hewl û bizav têne kirin bo danana qutabxana çi bi şêwê kabîna bît, çi jî avakirina qutabxaneyan bît, çi ji layê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ve bît yan jî rêkxirawên biyanî yê ku harîkar gel kertê perwerdê. Belê Kak Ehmed, niha qutabxane li sinûrê Duhikê hene ku hêj aware di nav de bin? Nexêr, çi çi qutabxane nemayne li sinûrê parêzgeha Duhikê ku aware tê de mabin, çunke zorbey qutabiyên aware nûke di nav kempa de qutabxane bo hatine duristkirin. Nêzîkî 12 qutabxane mezin di nav kempa de hatine duristkirin û ev rûke jî Heman şêwê ku li Herêma Kurdistanê zenga êkê hatiye lêdan bo destpêkirina salaniya xandinê, heman şêwe li kempên awara jî salaniya xandinê hatiye destpêkirin. Belê, niha li parêzgeha Duhokê du dewam û sê dewam hene. Aye çi planek heye bo çareserkirina vê arîşeyê? Daxuyaniya Berêz Harîkarê Rêveberê Giştî Perwerda Parêzgeha Duhokê bo karûbarên teknîkî diyar bûye ku Rêveberiya Giştî ya Perwerda Parêzgeha Duhokê pêdivî 500 qutabxaneya ku bihêne avakirin de hemû çareser hemî arîşe bihêne çareserkirin. Ev e jî pêdivî planeka dûmdirêj heye û ev qeyrana Em tê de derbas bîn bi rastî arîşeyeke here mezin e ku dikevî de tirêka avakirina van qutab vê jimara mezin a qutabxana. Hemî umêd hemî hêviyên me ew e ku em bişên di ayîndeyekê nêzîk de çi qutabxana nehêlîn du dewamî û sê dewamî ev e dîdga û ru'ya Wezareta Perwerdeya Herêma Kurdistanê jî ji ku ta sala 2020 ê çi qutabxane nemînin du dewamî û sê dewamî li Herêma Kurdistanê. Bele, Perwerdeya Giştî ya Parêzgeha Dûkê bo çareserkirina arîşan çi hevbendiyek û tensîqek li gel hikûmeta xwecî ya Parêzgeha Dûkê di heman dem de li gel lijneyên perlemanî yên perwerdê çi tensîqek heye? Aya tensîqa hewe gel wan baş e bo çareserkirina arîşeyan? Bele. Lijna Perwerdê li Civata Parêzgeha Duhokê, dîsan Lijna Perwerdê li Perlemanê Kurdistanê hemahengiyeka yekcar baş li gel wan de heye. Her dem ji nêzîk agahdarî rewşa perwerdê ne. Gelek cara jî xwe li gilew gazinde û arîşên mamostayan, qutabiyan, kertê perwerdê bi şêwekî giştî kiriye xwe we berdewam di danûstandinê û vekolîn û dîrasat de hene bo hindê ku bişên pirêk û pêkî bi zelalî bi şefafiyet ew arîşet bikevine ber kertê perwerdê li parêzgeha Duhokê bi şêwekî giştî bihêne çareserkirin çil Civata Parêzgeha Duhokê jî çi jî li Perlemanê Herêma Kurdistanê. Belê, gelek cara gazinde heye xelkê Duhokê dibêjin hinde qutabxane li Duhokê hatine taybetmendkirin bo zimanê erebî bo awareyan. Aye ev kare hatiye kirin? Min baş haş pisyara te nebû bes ez bawer im te behsî qutabxanên zimanên erebî ye. Belê. Ew peyrew û programên ku li Herêma Kurdistanê têne xandin ta nûke hindek qutabxane mayne ku bi zimanê erebî têne xandin. Bes mebestim ew bû ku xelkê Duhokê rexneyê diketin ku hindek qutabxane hatine taybetmendkirin bo xandina zimanê erebî. Nexêr. Nexêr, ev çi rastî bû vê çendê nînin we dergehên qutabxane dibegirîne ber hemî dezgehên ragihandinê jî şin bo dîvçûna vê rastiyê bikin. Tenê peyrew programê herêma ku li herêma Kurdistanê tê texandin hindek ji wa bi zimanê erebî jî hene, hindek qutabxane hene bi zimanê erebî bes çi taybetmendî tê dayîne heman Şêwê ku li hemî qutabxanên asayî yên li parêzgeha Duhokê heman şêwe ew jî tê de peyrew kirin. Belê zor spas bo Ehmed Ebdullah berpirsê ragihandina Rêveberiya Giştî ya Perwerda Duhokê ku bi awayekî rasta xwe li stûdyoyê me li Duhokê bi me re bû.